Bi rastî sûdagê herî giring û mezin gê gêmerek ji vê komkujiyê bigire gê yekrêziya Kurdî bê. Gê ana dem nema bûy dema ezeziyê û partîbûnê gerek em. Ji bo veşartina şehîdên her du teqînên Hesekê, duh Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê û Tevgera Civaka Demokratîk Tevdem li Hesekê di kongreyeke rojnamevanî de li ser yekîtiyê û dûrketin ji ezezatiyê li hev kirin. Lê îro Tevgera Civaka Demokratîk ya bi ser PYD'ê ve pabendî rêkeftina duh nebû û biryarên xwe li ser Encûmena Niştîmanî ferz kir û ji ber wê yekê jî Encûmena Niştîmanî ya Kurd gotina xwe di merasîmê de pêşkêş nekir wekû nerazîbûnekî li ser karê Tevdemê. Li gor nûçegehanê Arkê li Hesekê ku Tevdem pabendî rêkeftina di navbera wê û xwecehiya Hesekê ya Encûmena Niştîmanî ya Kurd de nebû ku her du aliyan li ser lidarxistina merasîmeke hevbeş ji bo veşartina cenazeyên şehîdan û tenê her yek ji Encûmena Kurdî û Tevdemê gotinekî di merasîmê de pêşkêş bike. Lê îro Tevdem gotinek ji bo Rêveberiya Xweser ya ku PYD û hevalbendên wê ragihandine û gotinek bi navê Lêvegera Siyasî ya Kurd li Rojavayê Kurdistanê ku Encûmena Niştîmanî ya Kurd karê xwe tê de rawestandiye amade kiribûn. Her wiha cenazeyên şehîdan tenê bi paçekê sor pêçand û ji ber wê yekê jî Encûmena Kurdî gotina xwe pêşkêş nekir wekû nerazîbûnekî li ser karê Tevdemê. Lê wekû rêzgirtinekî ji xwîna şehîdan re Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê xwe ji merasîmê venekişand. Lê di merasîma de va hevala neelimî kar em bi hev re do em bi şiklekî heval tefiqîne encûmena me yê xwecihî îro bi şiklekî din dikin û êvara jî ew pê zanin wextê lehza talî û ecilandin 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 meselê tertîbata û gotina vidwê talî li a hikûmetê di ber ra kirin û wa jî ew pê zanin li cem me ne meqbûl e. Dû re mana hatine me me got bara gotina me tune piştêne. Mana hatine bîce a a a a lêvegerê jî di ber rakirine ew gotin jî rastî yanî bêtir isbat kirin isbat kirin berê tiştê wan cihaz bûn berê me meselê xwe cihazandibûn dû re yanî ji ber gotinê û em jî ji bo na xwîna va şehîda em mecbûr em muşareke bûn em hatin. Tevî nerazîbûna Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê jî Lê encûmen û bi cemawerekî mezin li goristana Şehîd Dijwar ya li bajarê Hesekê kom bûn û şehîdên xwe bi xakê spartin. Di êvara Newrozê de bi sedan welatiyên Kurd li du cihên nîzîkê hev li taxa Miftî ya bajarê Hesekê kom bûn û agirê Newrozê vêxistin û di dema vêxistina agir de matoreke bombekirî xwe di nava ahenga alîgirên Tevdemê de li meydana Ebdirehman Alûçî de teqand û di heman demê de otombîleke bombekirî xwe di nava ahenga alîgirên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ya ku li pêşiya ofîsa wê partiyê li meydana Şehîd Emgiyan Badînî de hatibû lidarxistin teqand û di encama her du teqînan de herî kêm 54 kes şehîd bûn û bêhtirî 100 kesî birîndar bûn.